Partiya Herêmên Demokratîk û Partiya Demokratîk a Gelan li Amedê konferansa rêveberiya xwecihî a jinan darxist. Konferansa ku bi sernavê em ji bo xaka xwe, azadiya xwe û rêberê xwe têkoşîna xwe didin, di rojdewam kir. Endam û şaredarên her du partiyan di konferansê de hatin bahev û polîtikayên pêşerojê diyar kirin. Di konferansê de behsa pêvajoya piştî kayyûman jî hat kirin û pirsa jinên Kurd dikare xwe bi çi rengî birayê xistin bike derket pêş. Tüm kadın örgütleriyle mücadele kampanyası yapılacak. Şerê Efrînê û rêveberiya li Rojava mijarên sereke ên konferansê bûn. Hat destnîşankirin, ew piştgiriya gelê Efrînê dikin û artêşa Tirkiyeyê jî weka dagirker bi nav kirin. Her wisa hat îfade kirin ku beriya her tiştî zexta mezin li ser jinên Kurd û rêxistinbûyina jinan û rêveberiya herêmê hatiye destpêkirin ku ev weka operasyona qirkirina siyasî hat pênasê kirin. Di konferansê de hat bibîrxistin ku di encama destayîna ser şaredariyan da not û sê şaredar hatin girtin ku hejmara şaredarên jin sî bûn. Neha di girtîgehê de 22 şaredar hene ku ceza li 6 kesan hatiye birîn. Yani em pergala xwe çakom me dest pê kiriye illahî işte şaredarî belkî destê me de bin ya ne destê me de bin neha ne gerîdayê tenêwî em vî pergalî dikarin bidin rûniştandin û xebatê wî jî me nedaye seknandin em berdewam dikin ev konferans jî konferanskî hem xebatê ku heta neha hate kirin û pêşerojê me jî ku biryar hatin standin jî gelekî biryarê me jî hene yani hem weke moral motivasyon û hem jî ji bûna ku pergala xwe bidin rûniştandin em ê vî xebatî jî berdewam bikin. Ji Batmanê Gulcemal Erdîn jî beşdar bû û îfade kir ku ne tenê plansazî hatiye diyar kirin, di heman demê de li ser kêmasiyên demên borî jî rawestiyane. Derbasbûyî de belkî pir xetayê me çêbûn me divê konferansê de wa kêmasiyê xwe dîtin. Em ê wa kêmasiya li ser wa bisekinin em ê bertaraf bikin. Em ê bi zaftir bi hişmendiya jinê bi nêrîna jinê em ê tev bigerin û em ê vê pergalê jî pêşerojê de hedefa me em saz bikin. Rojbîn Şevîn Çetin ku hevşaredara Artemî Tewanê bû û ew jî ji kar hat bûsendin û çend mehan girtîgehê de ma got digel ku hemî destkeftiyên şaredariyan hatbûn desteserkirin jî konferansa wan gelek bi hêz û coş derbas bûye. Em vê dizanin ku ew gesp kirin navê qayyûman me xist gesp kirin ji ber ku îrada vê gelî û em bêjin pergala jinê li rastî gesp kir. Ber wê yekê jî vê konferansê encamê de ev tişte derkete holê ji çi dagirker iktidara AKP û MHP daxwaza wan ji ber ku keda jinê û pergala jinê desteser bikir û gesp bikir li hemberê wê biryarekî jinê û baweriya wê jî ew e ku li hemberê vê gespê her tim rihekî serhildanî destxistiyê xwe dest bernade û îradaya xwe û kedê xwe dê xwedî derkeve. Xecî Canfarxîn, Dengê Amerîka, Amed.